Silav û rêz bîner û guhdarên berêz yên Badînan Sat û yên Radyoya Behdînan. Xweşhalîn careka dî di bernameyê bi zalalî de me û hewe ê ku di dîte ve. Bîner û guhdarên zor berêz bû xeleka vê carê ya bernameyê bi zalalî mamostayê zor hêja mamosta Fehmî Selman çavdêrê siyasî û kadirê pêşkeftî yê Partî Demokratî Kurdistan li devera Badînanê digel me ye. Bîner û guhdarên zor berêz, xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî, dê bi zelalî li ser wa egera rawestîn ewên gîrobûna Hikûmeta Herêma Kurdistanê, heger em bêjîn gîrobûn. Boçî Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta vî vî demî nehate pêk înan, kabîneyek anî nehate dirustkirin. Egerê wê çi ne? Hêzek yan em bêjîn layenekê siyasî li Herêma Kurdistanê eger e ku nehête pêk înan yan jî hindek egerên dî hene. Rêzên dijî yên pisyarên wekî vana amade ne, dê li mamostayê berêz hêne kirin, hînên hêja jî guhdar û bînerên me bin û hînişên bi rêka Facebookî jî her pirsiyareka hewe hebîtin, hîmgehîn neme anehiya Xwedê dê gehîte mamostayê. Mamosta tu gelek bi xêr hatî bo bernameyê bi zelalî. Zor spas, ev deme ji Zor spas. Em şîn bêjîn hikûmeta Herêma Kurdistanê gîro bû, nehate pêk înan kabîne anî? Helbet ez nabînim bi wî astî gîrobûnê, çimkî tiştekî sirûştî ye hinê ke tu hesêb bikî nizîkî 90 rojek in. Li roja bêjîn hilbijartina û dîsanê ragihandina wê û paşan tesdîqa encamê wê û hatina serê salê jî ekîd egerek bûye. Lê tiştê xweşbextane ew e vê carê em hest pê nakeyin meselen ew girjî heye meselen an bijîn karwanê pêkînana hikûmetê an prosesa danûstandina pêkînana hikûmetê heziran vê carê wê aloziyê carê berî niha nîne yanî bi hikmê hindê ku renge bilansa bêjîn ya ya hêzê yan jî encamên hilbijartina îro bi rengekî dîne û ew hewkêşa siyasî ya cara siyasî li herêmê rengê ev rûkî hindek guherîn ser dahabin ser cihên her hêzekê ji van hêzê tenê bûye jî îro kes hizir dikem bi hikmê hindê ku Partî Demokratî Kurdistan xwedana xwe û 45 kursî kaye ev rûke pitir destpêşxerî û biryara li dûmayê vêtir defê bête êklakirin ew dîsa bêjin rêvebirina karwanê danûstandina gel birayên yenekê yan gel hevalên goran û her layenekî diyê Herêma Kurdistanê. Lê ev ji wê nagihînîtin ku her pêkînana hikûmetê ekîd hindek madîbûn pê divê dîsa no danûstandinê ser xwe pê divê nebe û dîsa binbanekî welatparêziyê û bêjin nîştîmanparêziyê bêne bêne encamdan dûrî ji giyanê hizbatiya berteng û em jî bêyîn serbor û kabînê birîn hêt hikûmeta Herêma Kurdistanê em bi xwe wana jî vekin çi serbora bêjin 50-50 çi serbora binkefrewan Ku tu wextê xwe de nêrîna min her du serbor rengeke tu berawirdiyekê bikey me beyna serbora 50-50 wextê xwe li 92 gel serbora bin kefrewan serbora 50-50 dîsanê hemû kêmasiyê tu jî ve rengê encamê tu baştir bin serbora wextê bin kefrana tê pêkirin. Lê ramana wê ew ne dîsa em bizivrîne ve bo serbora 50-50 çimkî serbora 50-50 jî dîsanê akamê xirab xwe îna şwana jî şerê Wî wextî bîtin ev hêze jî nebûyne yanî. Ev bilanse jî nebû caran wextê wî demî heye be yanî encamên hilbijartinê wî demî bi rengekî dî bûn bi rengekî dî ne. Bûye pizra min ev rûke wekû locîk pêwîst e taybet Partî û Yekîtî ku pizra min xala rawestiyandinê pitina bera Partî û Yekîtî ke gîrobûnek jî heyî pitina bera wan daye pizra min. Heke Partî û Yekîtî gehiştine rêkeftinê ez bawer dikem hemû pirsgirêkê dî bi zanayî dê çareserkirin. Zor baş. Berhindê jî her du welatê te xwestin heqeten pitir waqibînane û pitir eqlane reftar gel vê merhelanî bête kirin. Bi zêtirîn wext hikmeta Herêma Kurdistanê bête pêkînandin ku xelk çavere ye. Wextekî nêzîk ev hikmete bi kefte karî eva salakanî jî dest pê kireve. Zor çend. Cenabê te gelek bi têr û teselî behsê vê çendî kir. Lê min divêtin ez piçek bi zivirime ve. Cenabê te behsê hindî kir ku heker kabîna berî nûke hindek girjî jî hebûn û wextê wê jî gelek çû heta hatiye pêk înan ber egerê em bêjîn dabeşbûna hêzê. Lê vê carê cenabê te wê girjiyê nabîn bîn cada gurtî kurdî jî hemî wê girjiyê nabînîtin. Hemî bû hindê zivirî te ve ku Partiya Demokrata Kurdistanê 45 kursî înan yan jî bi wê jî zivrî te ve ku Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê wekû kursî, kursiyên xwe jî zêdetir lê kirin û teamila partî û yeketî li serdemekê dirêj jî gelêk bûye, em bêjîn şên vê carê pitir lêk nêzîktir lê bêne ve. Hizra min serborê û mêjûyê dîsa xuya kiriye bi heqeten her wextê têkeliyên partî û yekêtî aram bin û nêzîkî yek bin û hewseng bin bo vê miletî destkeftê bi dest ve hatîn bi rastî. 40 bêj navçûna rejêma gor be gor re be'd sala 2003 û dîsa nivîsîna destûrî û dengdan 2005 û ew hemû destkeftên destûrî di wî demî de hatîne destpêkirin we berhemê wê rêkeftina stratejî bû wextê xwe de Ji layê Xwedê jê razî Mam Celalî û dîsanê cenabê Serok Barzanî bûye ve. Ev rike jî pizra min zor sirûştî ye, yanî pizra min rêkeftineka diya siyasî navbera partî û yeketî bête kirin. We dûrkeftin ji wê rêkeftina stratejî renge ziyan li prosesa siyasî li hemî Herêma Kurdistanê hatiye dan û ev encamê piştîngê jî hatîne pêş û valatiya cihê Mam Celalî heqeten gelek pirsgirêkên siyasî hatine pêş, gelek rûdanên neçaverêkirî hatine pêş bi zira min. Wê jî ev rûke pêwîst e em gor rewşa ev rû serederiyê bikîn ev heqîqeten. Dîsa rewşa ev rû wekû sekredatiya partî jî da jî amaje pê diketeve. Sekredatiya partî cara negotiye em ê serederî gel yekêtiyê kein gor kursîkê tu nexêr ne. Yekêtiyê Niştîmanê Kurdistan Hevpeymaneke Stratejî Partî Demokratî Kurdistan bûye û qonaxê dîrokî bi hev re birîne, şoreşa çekdarî pêk vekiriye, destkeftê di hevpişkebûyîne û ev rike jî tête xwestin dîsanê bi heman şêwe mil mil dîsa bi îdaranî û hikmetanî pê tê pêkînandin. Bes hêviya me ji birayên Yekîtiya Nîştîmanî Kurdistanê jî her avî de ne zirine wî mantiqê ku caran bi zivirin bo wê mebdeê ku fiftî fiftî nexêr. Hizira min ew qonax têper bû ev rike vê te em gor qonaxanî serederiyê bikîn ev e hizira min. Mamosta bawer bike tiştekê veşartiyê heye yanî xelkek nizanît erê êketiyê daxwaza fiftî fiftî li Partî Dîmoratî Kurdistan kiriye ku heta meselen partî li gelek ragihandinê di xwe de li gelek ciha dibîştin ew wexte bi ser ve çû partî êketî dê boçî wê hizirê ketin ku fiftî fiftî bi diviya bît êketî bi hindek tiştên dî razî bît yanî êketiyê bi resmî ew dawaye Li Partî Demokratî Kurdistan kiriye ku heta ev babete wisa gîr û bibît û yan gelek kevîte ser ezman. Hizra min pitir pirsgirêk ew e vêga renge cudahî dunêrîna de heye. Aya em hikûmeta Herêma Kurdistanê û îdara herêmê pêk bînîn cuda ji rewşa Iraqê û ya Kerkûkê yan jî çareseriya kêşên di nêvbera partî û bêjîn yekêtiyê de êk pakêj berê xwe bidene ve ya Bexda û Kerkûk û herêmê. Nêrîna partî pitir bû yekê diçte ve ku ew rike em li danûstandinê pêkînana hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. Tamam. Qonaxa duê dêt em danûstandinê gel hikûmeta Iraqê bikîn ev ez rewşa Kerkûkê û madê 140 û dîsa nê pêkînana hikûmeta Bexda û ev welatiyê di mayne wêrê. Helbet nayê veşartin jî ku cûre derzek yan cûre nek têgihiştinek hebû di nêvbera partî û yekêtiyê de bo postê serokkomarî û dîsa ew akamê Pişt xwe ve hêlayne ve ser astê îdara îttîhadî ya hikûmeta îttîhadî ya federal ekîd hêşta gelek babet mayne were cihê nakokiyê ne. Bes li astê herêmê pêwîst e hizra min ev ev babetê êk labî te ve. Enî partî ji êketiyê dixwazît ku em pêkînana hikûmeta herêma Kurdistanê em girê nedeyn bi danana parêzgehê Kerkûkê ve û madê 140 ve û we dîsanê ew kêşên Bexda peyda bûyne ve. Ev rike xelkê herêma Kurdistanê te herêmeka navxwe ye. Ev herême valatiyeka îdarî nekevte ve zêdî wext ev kabîne bête pêkînandin û xelkek jî çaverêyê xizmet û xizmetguzariya ji vê hikmeta hinê qonaxa duê bête pêkînandin çareseriyê lîcan bêne pêkînandin bo çareseriya rewşa Kerkûkê ye ew pirsgirêkên li Bexda peyda bûyîne ve ta dawiyê. Hizran pitir niha xîlafe di vêrê de ye ya duê jî eger êkekî resmî jî taleb nekirî de ve Li ser zarê kadrên wê yên pêşkeftî ta dawiyê jî heta gef tête kirin bo du îdariyê jî mixabin dî bi lêdwana ke Mehmûd Sengawî golê bû Ez bîjtin. Pisyarê li cenabê te bikim, tu dibêjî êketî dawa du îdareyê diketin? Ne. Êketî dibêjtin eger bêjtin me barî bi du îdariyê nîne bes eger hat û eger hat û partî mura'a rewşa êketiyê neket wek ku êketî dixwazît xeyarê du îdariyê jî defa nêdîre. Weve pizra min berjewendê kesê de nîne. Heger nabêjî ew xwe dibêjin meden dî endamê mektebeka siyasî endamê mekteb siyasî ya Yekêtî Niştimanî Berêz Mehmûd Sengawî renge canê te jî guhlê bû. Ev lê diwane de û mixabin jî yani ev lê diwane pizra min çave rêkirî nebûn yani sar li astekê bilindê mekteb siyasî babetê du îdariyet berjewendê kesê de nîne pizra min ne ya xelkê Kurdistanê û û ne ya Yekêtî û ne ya Partî jî. Bûye jî vê em ser mêze kirîne xwe vê danûstandinê kirîne. Hingî tu şey bêjî egerê nepêkînana kabîna nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ê ketiye. Dayê çi heye nabêjime te yanî ekî danûstandin zanî li danûstandina de û mufawazata de. Daymen vê tul xalê tev piştgeriye ve. Bûye jî Çend ji wa xalê tevpişk di gel êketiyê nakevne berê. Ne ma gel êketiyê xalê tevpişk pitirin şêd nakok. Temam bes bo vê pêkînana vê kabînaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê ku partî dibêjtê nakevne berê. Mesela bo nimûne em gel êketiyê pitir xalê nakok ew in em baya herêmê wekû êk cuda pêkînana hikûmetê cuda kên gel Bexda û Kerkîkê rewşa Kerkîkê. Ev e xala pitir bûye duê jî ser pila û postê bûnê di êketiya nîştimanî daxwaz dikete ve. Ser îstîhqaqeke întîxabî û tu bi tekîd partî ser îstîhqaqê întîxabî serederî gel êketiyê nekiriye û naket jî. Çi ku êketî wekî me gotiye wekû hevpeymaneke partî, wekû sengeka xwe ya leşkerî, emnî, îqtisadî heye ve partî çi cara teamul bes nefsê wextî jî pizra min êketî xwe bi hêzeka sosyal demokrat qelem de to nasite ve. We êketî xwe bi hêzeka demokrat ser saha Kurdistanê her davezrandina wê heta ev bike. Pizra min çend êketî Çend êketî xwe ji binemayê demokrasiyetiyê û û rêzgirtin îrada gel dûr bêxite vet, renge di dahatiyê de pitir xêrkeka meztir bidet. Bûye jî ev rûke vêt em rêzê li îrada dengderê Kurdistanê jî bigirîne ve. Rast e, rastiyek heye ku bo nimûne dibêjîn li li devera Silêmaniyê, parêzgeha Silêmaniyê û li devera Helebçe û bêjîn Germiyan û û Raperîn rêje here bilind renge êketiyê û goran û hêzên dî îna bine ve deng. Bes dîsanê ev e mena ew nîne ku mesela me barî bi raya giştî Herêma Kurdistanê nebît ev e ev ê ketî bêjte mesela bo nimûne îla ez dihêm gor waqi'ê evro bo nimûne el Silêmaniyê me vêt waqi'ê dîsanê ferz ke me ve ser partî nexêr. Partî ev ke 45 kursî kê tên ê ketî 21. Em wekû Partî Demokratîk Kurdistan çi cara daxwaz nekiriye gor îstîhqaqê întîxabî serê derî gelê ê ketî. Bes ê ketî carê daxwaz kirin heman şêwe nehêtin Waqi'ekê hey ku yê eskerî, îdarî, emnî yan divêt wekî min çê bite ya xwe ez ê gefa cudabûnê û du îdariyê xwaz me be ev hizira min berjewendiyê kesê de nîne. Partiya Demokrata Kurdistanê li gorey dîv cenabê te dibêjî li gorey îstîhqaqa êketiyê teamulê digel nekiriye di gorey hêzeke êketî hêzeka hevpişk e wisa teamulê digel êketiyê kiriye û mêjûya wê ya diyar e û heta dîmayê. Xêreke di gelê ketiyê kiriye. Ne, ne xêr e. Siyaseta xêrî in. Berjewendî ne û mesûliyat in beramberî miletî û berjewendiyet hizbî ne jî. Heman şêwe. Yanî ev rûke mesela eke me berjewendiya miletê xwe bivê de be û me dîtî her wextê nakokî û derz heyîn têkeliyên partî û yeketî de xwî ked mezin hatîne dan. Tamam. Yanî bû min dizan rewşa Kerkûk ew ne ketiye tê de. Piziram encamê wê wê êwîdiyê bûye. Wê Wê lêk dûrbûna partî wê ketî bû. Ev rewşa Kerkûk hatiye pêş û 16 Oktober hatiye pêş her çekê jî piştî hatiye pêş. Wê jî ev rûke hizra min dîsa ke me nevêt rewş pitir aloz bû. Me vêtin dîsa em ger hikmeta Iraqê bikevîne karî wekû êk tîm û destkefta bo gelê xwe bi dest vebînîn pêwîst e dîsa nav mala Kurdî xas hêzên bêjin yê demokrasiyê elmanî Ku dîdareka dijî me amace pê kiribe partî û yekêtî û goran fere vê cewên wekû sêgoşekê fere îdara diniya hikmeta Kurdistanê de rolê xwe bigêrin û becdar bine wekû êk tîm kevnekarî bi xizmetkirina hawlatiyê Kurdistanê. Zor baş. Tu dibêjî Yekêtiya Niştîmanî ya Kurdistanê bawerî bi demokrasiyetê nîne çinku dibêjîtin min divêtin li qebarê xwe yê kursiya zêdetir hêzê werbigirim yan pile posta werbigirim. Eger tu wekû wekû mîtod û menheciyet berê xwe bidê ev daxwaziya kê ger bi nameyê demokrasiyetê naguncît. Wekû defakto tu berê xwe dî belê tiştekî dîye. Berê xwe dî. Lewma di siyasetê de hemî gava waqe ne heqîqet e. Waqe te û heqîqet te heye. Waqe ev rûke mewcûd Kurdistanê de ji me hemiya tête xwastin em wan binemayê di nazariyê, teoriyê di bihet teamulê gel nekin. Heke em gel bikin digoya em siyasetê nakin. Tûşî kêşên mezin bin gelê ku du. Berhindê demokrasiyeta me jî vêya gor bejna me bît, gor kirasê me bît ev ev bêt. Em biçin binemayê demokrasiya ku sistemekê Yê sosyal demokrat anî lîberalê rojavayê bînim Kurdistanê tetbîq kem rengê dê tûşî serederiyê dê tûşî astenga û ser ser êşana bimeve. Ev ke wekû waqeekê siyasî mewcûd e Kurdistanê hîviya min ew e. Yeketiya Nîştimanî Kurdistanê rêzê li îrade xelkê bigîte wan deng dera bigîte deng bidayne ve. Û heman şey hîviya min ji partiyê jî ew e em nehê meselen sengê hêzekê kêm kên ku rolekê tarîxî hebûye rolekê û bi tekîd partî ev ê taleb nekiriye ve jî. Ez bawer dikim ji wextekê nêzî dê gihene rêkeftinê. Zor baş. Partî li destpêka em bijîn derkeftina encamên hilbijartina geleka rijd bû ku zî hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîna nî bête pêkînan. Borîna wextî de ta radeyekê baş em dibînîn sistî tê de yanî dîf wê germ û gurr ya destpêkê nemaye. Yanî eger çi ne her tiştekê wext pîçek ser ve çû ew dibîte adetek mirov. Hêdî hêdî çî tê yan jî hindek egerên dî hene ku ev ên cenabê te lê behs kirîn. Çunku destpêkê germ û gurr yeka geleka mezin e. Yanî ji êk lêdwana cenabê Nêçîrvan Barzanî de ku serokê hikûmetê yanî mirovî digotî hema encam sibahî derkevin doz ba hikûmet dê pêk hêt. Wisa diyar bû. Hizra min donî waqeekê hatiye Partî Demokratî Kurdistan her ji her pê germatiye û dê me sekreteriyatiya partî Bes heger ku germatiyê ba viya ba vê gavê pêk hat ba partî digel layenekê dî hikûmet pêk Niho jî partî germ e bo pêkînana hikûmetê bes çawa hikûmet bête pêkînandin hikûmet ji kê bête pêkînandin yanî bo nimûne eger me vê mesela em wek ku bi namayê demokrasiyetê biçîne subheyî partî gel keme netewe û gel çend kursiyekê girî şêdê 50 zayîd êk Exlebiyê durist ket perlemanî de hikmetê pêk bête bê. Bê di çi corê hikmetê bît? Di hikmeteka sertaserî bît, di hikmetek bît şêt îdara xelkî ke, di şêtê li zona ke jî rolê xwe bigêrî. Tamam, ew giring e. Ev e giring e. Gundê jî heke me vêtin emn û aramî li Kurdistanê berqerar bîte ve îdareka ya pitir rolê xwe sertaserî bigêrîte ve pêwîst e hêzên dîl zona ke jî rolê xwe tê de bigerin taybet Yekêtî û Goran. Ev rike pitir Îrada partî bûye kê diçite va îna wekû wekû bawerî û kar û bernameyê partî her ew bûye zîtîn wext hikmeta herê vê de bikarînandin. Wekî beyîne destpêka bernameyê jî me amaje pê kiriye ve eger eqilane em reftarê bikin gel waqîê xwe yenî pizra min çi pirsgirêkê di mezin nîn nebe. Û ez bawer dikim jî di her hête ser wê yanî Yeketî Niştîmanî jî pêwîst e li hindek daxwazê di xwe bête xwar partî jî hindek daxwazê biçite pêş. Dabgehîne bêjîn hêla wesat an xala wesat bêjî bo pêkînana hikmete û ez bawer nakem çi tiştê estem hebî di vê rêka henê de ez hizir dikem yanî di wextekê dîsanê ev mawê borî ne maweyekê dirêj e û patina serê salê û mijî li serê sal nexêr ez bawer dikem heta niho çi pirsgirêkê tend mezin di rêka pêkînana hikmeta Kurdistanê de nîne û hêviya me ew e her du lan jî pitir Serederiyê ser binemayê xizmetkirinê û hikmeteka bijî niha welatî, hikmeteka nîştîmanî, welatparêz bo Herêma Kurdistanê pête pêkînan ji tê dem. Zor can e. Di kabîna borî de ya hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeteka binkefirawan bû, layenên em bêjîn giştî em şên bêjîn pişikdar bûn. Lê borîna demî û dirustbûna qeyrana Layan hebû xwe di hikûmetê de îna derê û tebrîa xwe kir li hemî bûriya hikûmetê destê xwe bilind kirin ku min çi digel vê hikûmetê nema bi wezîr ve bi hemî ve em dê hîne derê. Fere wextî hikûmeta Herêma Kurdistanê pêk têt çawa serederî digel wa hêza bête kirin? Çimku duhî hînê li hikûmetê derkeftîn hewa hikûmet neviyaye. Ev rûke tu dê çi teamilê digel wakeye ve ne şert e. Xwedê neke jî sala ya duhî li me bi zivrî te ve pawî haletî em dê zivrî neve ser ya berê. Ne, hizra min e ke tu zivrînekê lê bikî heve kak Bulbul. Ew kesên li hikmetê siheb û xîka xwe da. Wan hizir dikir dê destkefta dest xwe beynin, dê xwe bê guneh ken ji encamê qeyrana darayî û rewşa xirab û aborî hatiye pêş û şerê DAIŞ'ê û rîfrandomê ta dawiyê û ew rewşa piştî rîfrandomê hatiye pêş. Wan hizir dikir eger em deselatê de nebîn û wek opozîsyon rê li xwe bigirê ve dê van ser hilbijartinên bêt dê hejmareke ne çaverêkirî kursîka dest xwe beynin û dê exlebiyê û dê hikmetê pêkînin. Bes berovajî vê xelkê Herêma Kurdistanê xelkekî Çavrona û zelal e û zanît rastiya vê babetê çi ye. Ewan layana wan xîka xwe da. Ji 25 kursîka ne çend kursîka. Yekêtî bû, efû Goran bû, zayden Êgirtûyî her duka xîkeka mezin da vê yeka henê. Berova jî wê. Partî Demokratîk Kurdistan kursîkê dixwe zêde kirin, Yekêtiya Nîştimanî Kurdistan jî kursîkê dixwe zêde kirin ev e. Beye jî bûye jî ev serbore têra hindê heye ku ew xeletiya dîrokiya çûyî dubare nebîte ve. Û ev pizran Partî Demokratîk Kurdistan jî qebûl nake te ve careka dî hêzek bê te di hikmetê de bî, heta nîvro di hikmetê de bî û êvarê jî muariza bî. Vê di partî û yeketê jî vê qebûl nekin. Heta niho bi rijd û zelalî hatîne pêş ku germ hikmetê pêk în partî û yeketî ne. Goranê jî berheviya xwe ne. Yekgirtûyî xwe vekêşaye, neweyê nû xwe vekêşaye nebe, rolê opozisyonê bigirne be. Komala çaverêyê partiya helwestê partiya destpêşxeriya partiya bi wana kadê çi bit. Wa reng ez hizir dikim vê carê peywendî bi wan jî bête kirin û rêçine gel wan jî bête vekirin. Lê nabe te an vê tu opozisyon bî an vê tu desthilat bîye be. We serbora çû jî xuya kir her yekê zanî kanê aya qirara wê çenda cihê xwe de bû vekêşana wan ji hikmetê yan jî di ziyana wan de bûye ve û ziyana xelkê Kurdistanê de bûye ve. We dibêjim xelkê Kurdistanê jî bersiva her yekî da. Zor baş. Tu dibêjî tu şê bêjî. Goran xwe vekêşa yan partî hin di bi serê wa îna ku neçar bin xwe vekêşin. Yên nimûne girtina parlemanî û berê wî dana mala serokê parlemanî û qutana endamên parlemanî û rexekî dî vegotine wezîra hernama rûy nexwarê û Hîn tu bêjî partî hin ber pê tu yê teng kirin dîmayê çi desta dane hema bêjîtin ez dê xwe vekêşim. Nexêr e. Berovajî Goranê çi rêl bersîngê partî nehêlan. Wextê serok perleman jî rêlê girtî bête Hewlêrê ne tiştekê yê bêjîn yê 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 baş bû bes başa xiraba bû. Yani xiraba ji xirab baştir ew bû. Heke rewş berev xirabtir çûbe. Yê giran bû xelkek han daye ve bi navê xwepêşandana ta dawiyê miqerrêt partî sotîn kadrên partî şehîd kirîn, birîndar kirîn. Rolekî gelekî xirab hebû têkdana rewşa navxwe û îlaxirî. Hindek ecindê dî. Min nevêt bi zor me ve wê qonaxê helbet û înşellah me hemiya min faş wê serborê dîtin ve kak bil. Bes ez nagem em wekî wî kesî serê paş bîn û berê me li qûdîkê bîdin. Ber xwe dîne pişt xwe. Bila ber xwe dîne sîngê xwe. Bi zora min dem hat em hemî kêmasiyê di xwe diberîn he. Lê bi zivirî neve û dîsanê berejandiya bilind a Herêma Kurdistanê xelkê Kurdistanê pêş çavê me bît. Goran têra xwe pizira min ser bû ser partî jî dîsanê Rewş dîte ve ka biryarê di partî a çend cihê xwe dabûn çend cihê xwe danebûn û ev hizira min xelkê Kurdistanê jî biryara xwe da. Heger partî hêzeka wasa bû wekî ew li qelem den hêzeka polîsî û hêzeka diktator û hêzeka filan û filan xelkê Kurdistanê hind kursî yan barî nede hind kursî ka Partî Demokratîk. Naçîne ser kursîka û înana denga ew babetekî Belê bû ew keke bin netîce her hikmetek bête. Bîtin layenê dijî bêjte te ev kursî ke hemî bi tezwîrê dihatî min got ez dê çi lê kem yanî ev ê ber hindê ez bîm ez naçime twêrê de ve tiştekî dûr û dirêjtir e. Ne ne min pê xweş e bilekes em ser şaşe kir bi zalalî navê bernameyê te bi zalalî ye bes. Birê Xwedê de xizmeta birê xwe bikem. Keko heta nike mixabinî ve Me ew ruha demokrasiyetê nîne, wextê hevirkê min ser kevît ez pîrozbahî lê bikem. Em muzbex dê bêjîn dê tezwîrê te kir, muzbex dê bê filan dê te kirin. Birayê min, wekîlê. Bîtin ewa serborê te ne. Ne serborê te birayê min, ez bêjime birayê xwe. Wê rêjê nîne, te kursîkek zêde birim tezwîrê te, du birim tezwîrê te, sê birim tezwîrê, çav min. Xwe meqûl nîne ev tişte henê. Bûye jî vêt em rastiyekê Ew ê dibêjin yê fîdu kirîn. Lê bûye fîdu min birayê xwe. Diyar e ew wekîl kiyanê siyasetan hemî dixew bûn vara. Şehda wî xelkekê, şehda UN'ê, şehda çavdêrên siyasî, serdana çavdêrên NGO'ya. Çavdêrên siyasî wekî hilbijartinên berê çavdêriya prosa dengdanê dikirin li Herêma Kurdistanê? Çawa nedikirin? Wekî hilbijartinên berî nûke? Hemî gava çavdêrên siyasî ber xwe dê. Ejantê dewliyê teyn, wekalatê UN'ê teyn, local NGO'yê teyn, wekîl kiyan siyasî jî teyn, hemî miheta hemî sentera jî ve. Ber xwe dê. Kerem ken. Şekoyê yê Goranê bin yan yê Êketiyê bin yan her layenekî dî siyasî bin. Şehda gele cara kadirê Yekgirtûyî gotiye meten paqijtîn hilbijartin ev hûn vêr cayê vêr hatîne kirin. Ka çi ta'en hatîne kirin hemî ta'enê tonê hatîne bilind ku yê çûn bo meclisa komîsyar û biryar xwe bidin bira. Her ser hilbijartin Iraqê nefsê film êdî hat gotî bila lijne ji Bexda bên. Baba lijne ji Bexda jî hatine ve. Paqijtirîn hilbijartin ma em Duhokê Hewlêr hatîne kirin. Zor baş. Kandîdê Partî Demokratî Kurdistan bo pêkînana Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Encûmenê Wezîran Berêz Mesrûr Barzanî ye. Belê. Cenabê te dibînîtin dê çendê serkeftî bî çimku Mesrûr Barzanî keseke biyavê hikûmet karê hosa nekiriye wekû em bêjîn wezîrek bîtin yan serokê hikûmetê bît berî nûke yan postekê hosa ye man negirt em bişên bêjîn dê di vêrê de şêtin tiştekê baş ke. Cenabê te wekû çavdêrekê siyasî paşan wekî kadirekê pêşkeftiyê Partî Demokratî pêşkeftiyê Partî Demokratî çi biket baş e? Ez zanim renge pêzaniyê te hin nebin ser kak kak Mesrûrî. Bît. Kak Mesrûr bey nihe jî ne ku posta nebûyne. Kak Mesrûr serokê nebûyne. Kak Mesrûr serokê pila wezaretê bûye eger bilindtir nebî te. Heger li pila wezaretê bû ne wezaret bû. Belê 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 pila pila wezîr bûye. Bira dîf tu dîf qanûnê herê deselatê tu yî. Ê dîf qanûnê dê wezareta bû te rêz ket bişete wezareta filan gelek me gelek me gelek postê tên derecet wezîr mesela bo nimûne müdîr am dîwanê encûmenê wezîran pila wezîr e. Bes bi resmî seyda. Di xizmeta birê xwe ken. Wezîr nîne. Me tu behsê serbora îdarî dike. Tamam. Û li Herêma Kurdistanê mawê şerê DAIŞ'ê jî de heke êk biya Kurd ser şanaziyê pê bikin wan hemî qeyrana de ew emn û asayîşa li Herêma Kurdistanê hebûye pêş. Û evî mirovî roleke gelekê kara hebûye di babetê de. Ve ew kiryarê terorîstî jî hatine kirin çi li Hewlêrê bi Herêma Kurdistanê. Ew biyavê eskerî bû mamoste. Em behsê biyavê îdarî û xizmetkirina xelkî û danana proja û elaqatên nîvdewletî. Elaqatên navdewletî jî tu qet bo neke muessaka muxaberatî emnî li vî astê bilind bê têkelî bîtin. Qet hizir nekeve. Ve dîsa ew xwendina akademî li Amerîka xwendî û hatiye ve. Du ji bîneke ve bo çendîn sal e birêz Mesrûr Barzanî endamê Mekteb Siyasî ya Partî ye. Temam. Ew postê hizbî ye. Axir serbora siyasî ma evê hatîne pêş. Mere me gotî di hikûmetê de yanî ev çend sal borîn yanî yekê wekî Kak Nêçîrvan Barzanî serbora hey. Kak Nêçîrvan jî wextê ewilca bûye ewî dî çi serbor nebûye be. Bî bûyî wextî hin bîdin her baş bû. Resûl wextê hatî bûye serokê hikûmetê Bes wextiş wextî ferq e yanî mamosta tu nabînî ev wexteke. Nike jî. Ev serok hikûmetê me hatîne ve aya çi serbora bûne ve. Îllet yani tu îdarete kiribî te ve tu vê vê qelem tê. Baş heke çend cara serok hikûmet jî dubare bû her em xwe dibîne opozisyon muarizê ke bira mane beş şevan ser û çava biguherin bû me. Her em ji we nabêjin xelkê Kurdistanê dê bêjin Tamam. Manê her em in we dibêjin ma xwe yekê biyanî nayê tu. Belê belê manê ew jî bilakis her kesek her guherînek hizira min. Xwe Nêçîrvan Barzanî demê ev poste Jê jê bijîn gotiye tu postê serokatiya herêmê muraşihê kandîdê partî bû serokatiya herêmê be berêz Mesrûr Barzanî bête serokatiya hikmetê xwe ne men ew e ku Nêçîrvan Barzanî di karê xwe de serkeftî nebû bilekis postê serokatiya herêmê me negotiye serkeftî nebû bûye jî wextê cenabê kak Mesrûr jî hatiye teklîf kirin bo vê posteyê hatiye ki ekîs binemay kefaetê bûyne xibrê bûyne serborê bûyne têkelê dewlî bûyne ve Pêzanînê tu hebûne ku muesseka emnî ku renge ji min û te her kesekê dî ji vê xelkê Kurdistanê ew pitir agehdarî rewşa û meselê melefê taybetê di gendeliyê û gendelkara û van babetê dibîte ve. Bûye pizram hatina kak Mesrûrî bo hikmetê ez hez dikem dê dê rewşeka nî dest pê kete ve û dê hikmete geleka ya serkeftî bîte ve. Xwaz barê zapta îdarî û nehêlana gendeliyê û çaksaziya. Dê serkeftîtir bîtin kabînê di borî. An dê temamker bît. Helbet her her kabîneka têtkek bilbil dirêjêpêdana xizmet û xebata kabîna berhîngê ye. Û ez bawer im jî reke zemîne bike ya vê kabînê şansê wê pitir bî ji kabîna bey neket mavê şerê DAIŞ'ê de û qeyranê darayî û têkeliyên me yê yê qefilkeyî gel Iraqê û gel dewroberan. Heger cenabê Mesrûr Barzanî bi vêtiyê serkeftî bît ev her pisyar bû. Çimku îstîşarekirin bi mirova, teamuli digel xelkî, xîbra mirovî zêdetir lê diket û mirov mifayî li hemî mirova digirît. Heger bivêtiyê serkeftî bît, cenabê te dibêjî çi biket baş e? Helbet, her hikmeteke serkeftî berî her tiştekê dî destveînana riza cemawerî ye, xelkî ye, razamendiya xelkî ye. Rizamenda xelkê jî têt çil bo çareserkirina qeyranê jiyara wan de. Mesela te nefke kêşa mûça hey, te kêşa xizmetguzariyê tey, te kêşa kehrebê hey, te kêşa gelek babetê diyê tey nebe. Te milefê nafteyê hey, gelek babet mê teyn ev ke telawîstî ne, madê 140 e. Û çendîn babetê diyê pêşiya hikmeta dihatiya Herêma Kurdistanê, heke me vêt hikmeteka serkeftî bît, vêt hikmeta xizmetkirina welatî bît. Zor baş. Û destveynana çi bêjîn razamendiya xelkê Kurdistanê û helvê şer'iyetê bûye hikmetê Ew jî dê hemî bi xizmetguzariyê hête kirin heqîqetî yanî gorankarî hebî kirin. Lê em bêjîn texîr bûn yan ev demê ser ve çû jî em şên vêrê de bêjîn zararmend xelk bû. Ekîd. Û eve jî dê dîmayê destpêk û dîmayî dê bû kê zivrî te ve ev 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 meselen gileye dê bû kê zivrî te ve. Bû hizbê serekî zivrî te ve. Dereceyek bû partî û paşî bû lenî. Temam. Çimkî partiyê Tirkiye meselen xelkî baweriya di ji xelk ji partiyê tê xwestin. Heger sobahî hikûmet pêk îna, hate pêk înan dê çend xelk wî wextî yê li serokê hikûmetê razî bît yan heke piştî du heyvê dî hate pêk înan dê wê gavê çend xelk yê lê razî bît. Yanî ferqiyeka gelek dê hebît. Ez kek Bilbil ez xizmeta birê xwe bikim. Pêk înana hikûmetê ne pîverê razamendî nerazamendî ye. Pêk înana hikûmetê pêdiviya xelkî ye. Axir xelkekî dengê xwe yê day ku zî tiştek bête gorîn, texîratek hebî. Hikmet wextê tê pêkînandin, wextê xelkî deng dan gorey aliyatê qanûnî wê îdarî pêwîst e hikmet bi zîtirî wext kefte karê xwe. Perleman celsa xwe yekê kir ya vekiriye û çaverê ye hêza êkê, hêza êkê kursîka mukellef e hikmetê bête pê ku Partî Demokratî Kurdistan e. Ya danûstandina de. Hêviya me bi zîtirî wext kefte Gihet encamekî û ev hikmete bête ragihandin û biçite perlemanî bi wariyê ji perlemanî wergirît. Tamam. Bes hindek babetê dî yê bûyne egerê paş. Yek ji wan mesela pirsa serokatî herêmê ye. Heta nûke ev babete êkla nebûye ve. Danûstandina geleyanê dî ka aya ev serokatî herêmê em nav serokatiya perlemanê hilbijîrîn an biçite ji. Ev babeteke. Babetê dîn bo. Berî nem amaje pêkê xwest gel Yekêtiya Nîştimanî Kurdistanê milefatê diyê telawîz tîne navbera Partî û Yekêtiya li Bexda û li Kerkîkê. Ev e babetê serek yê serekî yê nakokî ne vê gavê. Dê zivrên bû riza xelkî wekî te kerem kirî xizmeta xelkî. Hikûmeta bêjin 20 roja jî û heyvekî û du heyva jî piştî encama hatibû ragihandin, dîsa ne em lezê nekin hikimdan ser hikûmeta dahatî an kabîna dahatî hikûmetê. Pêwîst e aya ev hikûmeta gorê bernameyê hilbijartina ew ê Partî Demokratî Kurdistanî û her hêzeka dî ji ew bernameyê hikûmetê dê bîte xala hevpişka hevpişkên hikûmetê. Sobehê yekêtiye goran her hêzeka dî demê têt pişikdariyet hikûmraniyê diket û îdara xelkê Kurdistanê diketeve, pêwîst e diger partî bernameyekî bo wê hikûmetê bête danandin. Ew bername dibîte pêper û wereqa karî bo çar salê dibête hikûmeta Herêma Kurdistanê û ewî demî çend ew pêper, ew wereqa, ew kaxeza karî cêbecê bît li meydanê de û di waqî de, ewinde dê astê cihêbarî û razemendiya xelkê Kurdistanê bît. Lê dihête wer aya pêdiviyet xelkê Kurdistanê çi ne hêt esasî? Pêdiviyet esasî ev rûk ev ne ku babetê mûça û paşekêşa mûça ku ev vê dibête çareserkirin. Babetê gendelî û rêvebirbûna gendelî ye. Boçûna min her kesekê divêt serkeftî bî divêt yekem tişt destê xwe pavêjte va her du xalê cenabê te gotî. Belê. Ev e hizra min ji ewlewiyatê di hikûmeta de hatîne û partî hemû rîşnê di xwe de dakokî ser vê yekê yekê û ez bawer im jî înşela ew mizgînî di hikûmeta nû û kabîna nû de di xelkê Kurdistanê. Înşela. Di demê borî de partî wisa dixwest ku serokê herêmê di nava cemawerî de bête destnîşankirin. Em bijîn hilbijartin hebît bo kesekê û her kesekê kandîdê xwe hebît bila kerem ket. Hemî layenê dî digotî em nûnerê di xelkî ne, em ê li perlemanî vî postî êk lakeyn. Vê carê partî dê çi bijît? Van çek wallahi çek nukteyê hindek. Yani demê partî digote hêzên siyasî bab em dê nav xelkê hilbijêrin hemî digot ne em dê nav perlemanê de hilbijêrin. Ne partî dibêjit em dê nav perlemanê hilbijêrin ne em dê nav xelkê hilbijêrîn. Boçî partî dibêjît nav perlemanê? Yani boçî vê gavê razî bû? Vê tu bigehê xala ku hevpişt tu nakokiya nehêlî. Yani ez mesela vê gavê dibêjim Ew e sohbet yan jî sohbet ew e ku kursîkê di partî zêdetir lê Ne, ne. Baz vê gavê jî zor tebî ye. Pizran vê gavê jî kak Nêçîrvan Barzanî jî bête di meydanê de. Û me pê xweş e. Yani partî ev e jî rafis nekiriye. Ka danûstandin gene partî qet rafis nekiriye ku sibehê serokê hikmetê efû serokê serokê herêmê perlemanî de bît yan derveyî perlemanî bît. Partî çi tehafuza çi herdûka nebûye. Eger partî ev rike tevdîl bike, Tevdîl biket perlemanî jî rengê bo hindê bûye wekî te kerem kî zîtirîn wext ev deselate bikevte karî. Çimku helbijartina jî rastî ne ve dîfaeke li kesekê bes helbijartina jî wext pê divê, şûn pê divê, berhevî divê, ev dê ew jî wekî vê dê. Ev valatiyeke hey, deselatê serokê herêmê dê çi bin? Ev babetekê dê. Lijna destûrî bikevte ve karî û destûrê ev ji ewlewiyetê partî ne ku zîtirîn wext destûr bi herêma herêmek bê destûr naçî bi rêve biçît. Vê vê carê vê kabînê, vê dewra perlemanî pêwîst e îkna bî di babetê destûrî û destûrî de babet hemî dihêne çareserkirin. Ka desthilatê serokê herêmê çi bin, çi mîkanîzm serokê herêmê bête hilbijartin. Ema xelkê kesekî ku çinkî partî 45 kursîkê tenê lewma vê carê we dibêjî, pezra min ev e micerred îdiayeke dîre ji heqetekê. Belku partî vê prosesa ziyadî zêtir siyasî berdewamiyê pê bide teve, geşeyê pê bide teve û bi zûtirîn wext ev hikmete bête pêkînandin. We dîsanê ez min golê nebûye jî partî rafis kirî ku serokê herêmê nav xelkî bête hilbijartin îro di perlemanê dibe me partî dîsa jî negotiye. Tamam. Tête gotin ku ew kesê di encûmenê wezîran de hey ew wezîr ew pilên hosayên mezin ên heta vê gavê heyn di dahatî de di danana kabîna nû ya hikûmeta Herêma Kurdistanê de bê kes nemînît. Hindek ser û çavên dî bêne danan. Kesek serkeftî ye û dibît eve çar salê tu yê bi tenê çûyî. Bo çî ew nemînin? Yanî bo çî hikûmeta dahatî wê çendê diyar ket ku ew kesê di berî nû ket hikûmetê de bûyn postên wezîr û evên cenabê te gotî wekîl wezîr û hosta wekî wezîrî bête hejmartin nemînin. Hindekê dî bêne danan. Carê çi tiştê resmî nîne we gotine. Gotine. Yani gotin jî bi tekîd hemî gotin ne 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 rastî ne. Tweqaat ev ne xelkek hizir diket. O renge ev pitir heza xelkî jî bî. Xelkek hizir ket yan wekî cenabê te li destpêkê gotî di nav hindek kadirên balayên partî de ev e tête gotin? Ne, zonça xelkekî hey renge daxwaza xelkî xelkê partî bi xwe jî kadirên partî jî renge ev daxwaziya wî te be ku delîve Hindek kesanê dî bête dan. We bi hizra min gere cara êk ji xalên partî ketiye ber qelemê rexne ew bûye ku dem û çavê te dubare bûyne ve. Çend kabîna de çend kes dubare bûyne postê wezaretê de yan wekîl wezîriyê de. Ew ke dem hatî meselen dem û çav bêne guhartin renge ez his dikim ev e pitir daxwazî bît pitir ji biryarê bît. Tamam. Demê min hind bû hevalit bêjin te çi dem nema eger jana wê de peyveka dî mayî kevît. Hêvîdar im zûtirîn dem layenên siyasî yên Kurdistanê taybet Partî û Yekêtî Nîştîmanî mesûliyetê di xwe yê di mêjûyî rabineve we berjewendiyê xelkê Kurdistanê ser her berjewendiyê dî hebît we goreyê waqi'ê niyê Kurdistanê û goreyê muadila niya Kurdistanê em sere deriyê ger rewşê bikêneve bo hindê Herêmeke aram û herêmeke geşawe me hevî temû barê jiyanê de. Mamosta zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Televizyona dîsa Badînan ser pê xweşhal Zor zor spas. Xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî ev e bû. Hêvî dikeyn me şiyawî di xizmeta we bikeyn. Em ê digel hewe ne û me ji van el xelekên dahatî Bilbil Şêx Emdallah digel hewe bû. Demê we baş.